Rejîma Sûriyê xala mayî ya cihê nakokiyê ji bo Komîteya Destûrî ya Sûriyê eşkere dike. Di lêdwaneka taybet de ji bo rojnameya Alwatan ya bi ser rejîma Esed ve endamê Parlemana rejîmê Mihemed Beşîr Eşşerbecî ku di civîna wezîrê derveyê rejîmê Welîd el-Muallim balîkarê taybet yê serokê Encûmena Şêwirmend ya Îranê Hesên Emîr Abdulahyan li Şamê de amade bû, got ku hevkirin li ser navên ku cihê nakokiyê bûn ji bo Komîteya Destûrî hatiye kirin. Lê rejîm daxwaza bêhteriya dengan ji bo komîteyê dike. An got heftê û pênc ji sedî di her dengdanekê de dike. Şerbecî her wiha daya zanîn ku mîkanîzma dengdanê dê dilotkeya sê alî li Asîtana da dawiya vê mehêyan di destpêka Mehabê de were çareserkirin. Komîteya Destûrî ya Sûriyê ji sê aliyan pêk tê: rejîm û opozîsyon û civaka sivîl ya ku dê ji aliyê netewên yekgirtî ve were hilbijartin. Kurd jî birêya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê û birêya nûneratiya encûmenê di nava hevpeymaniya niştimaniya opozîsyona Sûriyê re di wê komîteyê de beşdar in.